Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di dîroka însaniyetê de ji pêxemberê ewil, pêxemberê yekem Adem aleyhîsselam û heta pêxemberê dawî Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyh wesellem çi zemanê ku Rebbê alemê pêxemberek ji însana re şandibe, di wî zemanî de ewan însanê ku neyartiya Xweda, neyartiya Pêxemberê Xweda û neyartiya dawa wî kiribûn hebûne. Yanî navê van însana, navê van dijminê Xweda, dijminê pêxemberê Xweda, dijminê dînê Xweda, navê wan guheriye lê belê armanc û xaya wan, hedefa wan neguheriye. Yanî armanc û xaya Nemrûd çi bû ya Fîrewn jî ew bû ew bû ya Ebû Cehîl jî ew bû. Yanî di Qur'ana pîroz de dema ev însanê han têne zikirkirin meqsed ne navê van însane ye belkî meqsed yanî kirinê van însane ye ku çi kirine. Ha di zemanê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de her wekî em bêjin Nemrûdê Îbrahîm aleyhîsselam, Fîrewnê Mûsa aleyhîsselam yek ji wan zalimê ku di zemanê pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de dijminantiya dawa xwe da, dijminantiya pêxemberê xwe da kiriye jî yek ji van zalima Welîdê kurê Muxîre ye. Ev Welîdê kurê Muxîre Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e dema ku daw û doza îslamiyetê dike ewan muşrika yanî dixwazin ku fêm bikin ka ev însan dawa çi dike çi aniye. Îdî malûm e ayetê Quranê erebî bûn evan însana jî ereb bûn xisûsen Welîd Însanekî zana, şareza, aqilmend û şair gelek xisûsiyetê wî hebûn, ew jî weke wan însanê ha însanê dî meraq dikir ku gelo Muhammed çi dibêje û carna diçû li Qur'ana pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam dihisiya. Dîsa rojekî li ser Qur'ana pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam hisiya, qelbê wî nerm bû, Êdî ji te re bêjim hate ba hevalê xwe got wellehî ev tiştê ku min ji Muhammed bihîstî ev tiştekî zehf xerîb e, ev naşibe xeberdanê însana. Êdî Ebû Cehîl jî zanîbû însanekî şeytan bû dûrî huzûra we. Yanî zanîbû ku eger Welîd îmanê bîne ew ê tiştekî wî zehf mezin çêbibe. Pê re pê re çû ba Welîd, ji te re bêjim tevî malûm e ev esebiyeta kufrê heye, şirkê heye. Evan însana xisûsen weke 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 Welîd zehf însana qure bûn wisa. Yanî zehf însana qure bûn. Ebû Cehîl diçû ba pêxem ba Welîdê kurê Muxîre digot Welîd ku wele min bihîstiye xelq ji te re bêjim Lawa bajar li hevdu civiyane wa ji te re pera dicivînin. Dibê ji bo çi? Ê dibê wela gotine sebebê ku yanî ji te re bêjim Welîd li Muhammed aleyhîsselam dihisîne ji te re bêjim qey çav berdaye mal ya jî em bêjin mexseda wî hinek mal e pere ye ew jî zehf aciz dibe ya dibe hûn dizanin ku di vî bajarê han de yanî însanekî bi mal mal maldariya xwe Dolemendiya xwe ez însankî xuyayî me çawa ez ê çav berdime malê Muhammed herim hêviya mal jê bikim. Wisa pêl damarê wî dikir. Dibê welî çî? Dibê ki ez asla tiştekî qet'a tiştekî wisa ez nakim. Ê Ebû Cehîl ê dibê eger ku wiha ye nexwe ka xeberdanekê derheqê Muhammed te bêje. Ku tu dijminê wî tu ne em bêjin hevalê wî. Werhasil Welîd ku ka çi bêjim? Ya ez dimeyzênim ev însan han însanekî bi aqil e. Ev însan ne dîn e, ev însan ne şair e, ev însan ne nexweş e, ne cinoyî ye. Ne wisa ye, ne wisa ye, ne wisa ye. Got ka ez çi bikim, çi bikim, çi bikim? Got wela ev nakê hebe hebe sahir e. Ev îşe got kê sihr e. Çima jî? Ji ber ku ev însanê han bi kî re xeber dide, Pê re pê re dikeve bin tesîra wî de û neyartiya bavê xwe dike, birayê xwe dike. Ne sihir be ti însan terka dînê bav û kalê xwe nake, hebe hebe ev nakê sihir e. Ha li ser van gotinê Welîdê kurê Muxîre, Rebbê alemê van ayetê ku em ê bixwînin nazil dike. Îdî malûm e Welîd yanî ji ber çi Rebbê alemê xisûsen di vê ayeta han de behsa wî kir, ev Welîd ji maleke xuyayî ye. Tê dibêjin Welîdê kurê Muxîre, Muxîre navê bavê wî ye. Êdî Muxîre di nava Qureyşiya de jî însankî bi comerdiya xwe û bi em bêjin dolemendiya xwe dihate naskirin. Êdî ji ber ku wisa însankî xuyayî bû di nava Qureyşiya de ji zarokê wî nakê re gotine zarokê Muxîre û ew nakê bû nav li ser zarokê wî nakê gotine zarokê Muxîre. Êdî ev zarokê Muxîre di Mekkê de malbateke xwedî şan û şeref bûn. Yanî malbateke wisa meşhûr bûn. Diya bavê ji te re bêjim pêxemberê me aleyhissalatu vesselam Fatima keça Emr ew nakê jî ji wê eşîra van însana bû. Heta dema ku dema ku em bêjin Abdulmuttalîb xwest ku Abdullah qurban bike dibê Muxîre bavê Welîd Ew bû mani'ê, ew jî bû mani'ê wî nakê, tê malûm e mala xalanê Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam in, yanî ew bû, ew jî bû mani'ê ku Abdullah were qurbankirin. Tê malûm e Abdullah pey re di sed deve em bêjin fêdye hate dayîn, em bêjin ew kê wî nakê, ji bo xatirê ku Abdullah newe qurbankirin. Îdî ev Welîd jî ha kurê wî Muxîreyî ye. Ew jî weke bavê xwe însanekî wisa em bêjin zana, aqilmend, şareza û ji te re bêjim wisa ku zanîbû xeber bide û ji te re bêjim însanekî zehf zolemend bû jî. Heta di bin navbera Mekkê û Taîfê de divê wiha em bêjin rezê wan, baxçeyê wan hebûn tim û daîm jê fêkî qut nedibû û digel vê jî Welîd însankî têjir bû. Tên malûm e ev Benû Haşim eşîra pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di zemanê hecê de îca hecac têr dikirin wara xwarin çê dikirin ew jê dikirin. Welîd ewqas însankî dolemend bû ewî jî di zemanê hecê de agirekî wiha em bêjin bi alav û pêtî pê dixist û ji bo xatirê ku ji hecaca re em bêjin xwarinê bide wanekê ewî jî xwarin çêdikir û ji te re bêjim ti carî ne ji kes kesek pê ve bike pê re bikeve miqersiyê de. Heta wisa di kitêba de tên nivîsandin dibê yanî serweta wî 12,000 dînar bûn di wî zemanî de. Ev nakê perekî zehf bi qîmet bû, bi qedr bû yanî. Yanî Welîd nava eşîra xwe de însankî wiha xuyayî bû. Tirî dema ku Abdulmuttalîb tê kalkê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wefat dike, malûm ev nakê Abdulmuttalîb mezinê Mekkehê ye, mezinê wa ye. Îca ev Abdulmuttalîb dema ku dimire dibê Yanî li di hewşa Kabê de ji te dibêjim çend heb însan dirûn, sê heb însan dirûnin ji bo xatirê ku bikevine ciyê Abdulmuttalîb yek ji van jî ev Welîd e. Yani di Mekkê de sê însana yek ew e. Dîsa ji bo xatirê ku yanî em fêm bikin. Qedrê Welîdê kurê Muxîre di navbera Mekkiya de çiqas em bêjin wisa heye, vê bûyera ha jî em dixwazin ez bêjim. Dema ku malûm e dema ku Kabe tê xirakirin û ji nû ve tê bînakirin, îca Hecerul Eswed Em bêjin her kes dixwaze ku ew wê şerefê bibe şerefa wî neke da ku ew bixe cihê wî de. Ji te re bêjim ha ev Welîd jî yek ji wan însan e ku em bêjin ew Hecer Eswed tey pêxemberê me aleyhi selam ji bo xatirê ku herb çênebe şer çênebe di navbera wan de ebayê xwe deyne kevir deyne serê Tev hev re dirajnê de dixine şûna şûna wî de. Ha yek ji wan însanan jî ev Welîdê kurê Muxîre ye. Ji xwe ne zemane û Kabe jî hate hate em bêjin xirakirin, xelqê newêrîbû Kabê xirake. Malûma Kabe kevin bûbû, em bêjin lehî filan rabûbû. Şewitî bû herhasil lazim bû were nûjenkirin yanî ji nû ve were çêkirin. Êdî kesekî wisa cesaret nedikir ku Kabê xirab bike wan dîwarê kevin. Evî Welîdê Hanekê got wela got em yanî sebebê xirakirina me ya Kabê mala Xwedê ne ji bo şer ne ji bo neqencî em ji bo dixwazin ku yanî em mala Xwedê em ava bikin û em ji bo xêrê em vê dikin yanî em ê çima xira nekin. Rabe ew dîwar tîne xwarê, îdî ê însanê dora wî dikan bisekinin. Welîd mala Xwedê xira kir. Eger got çiçek newe serê wî em jî em ê xira bikin em ê aliyê bikin. Wela çend roja sekinin got çiçek nayê serê Welîd, radibin ew jî Kabeyê xira dikin. Îdî ji bo vê yekê yanî Welîd însanekî wiha xuyayî bû. Heta ji bo ev perda Kabeyê ku malûm her sal tê guherandin Welîd ji te re bêjim yanî ew nake wê perda Kabeyê digot ji salekî ez ê çêkim Kabê perda wê sala dî jî bere êdî çêkin yanî weke bêjin hûn tev çêkin em bêjin. Yani wisa însanekî wisa em bêjin hem sexî bû wisa cömert bû hem jî wisa em bêjin xuyayî bû. Wîca ji piştî vê nakê jî Welîd ji ji Yemenê wisa qumaş ne xweşik dianîn ji bo xatirê ku em bêjin ew ê perda Kabê biguherîne. Bi vî şeklî Welîd gelek yanî xuyayî bû, em bêjin wisa zana bû, şair bû, heta carna jî wisa hakimtî jî dikir. Ji bo xatirê ku mesela em bêjin meselek bû ewî hukm dida, digot em bêjin vî tiştê hanekê, em bêjin cezayê vî nekê ev be. Yanî Ji te re bêjim heta wî digot mesela bê dema ku dizî were kirin destê însana jê bikin di wî zemanî de wî ev hukmê hanekê dida. Dîsa dibê Welîd ji ewqas ji Kabê re hurmetkar bû dibê di Kabê de ê ku cara yekem em bêjin şekalê xwe ji piyê xwe derxist û çû em bêjin hewşa Kabê dibê ev nekê jî Welîd e ewqas însankî ji te re bêjim wisa Hurmeta wînakê jî ji Kabê re hebûye. Îdî ji bo wê yekê ji Welîd re xelqê Qureyşiya digotine Wehîd yani êgo bi tenê. Însan wek em bêjin dengê wî em bêjin mislê wî tune ye. Heta digotin digotine roniya çavê Qureyşiya. Ji bo Welîd. Ev neke tev sifatê Welîd in ku ez ji te re bêjim Mûsa yanî nava xelqê xwe de çiqas însankî xuyayî ye. Îdî malûm e dema ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam pêxembertiyê xwe îlan kir yanî digel wan muşrikê dî Welîd jî zanîbû ku pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam pêxember e. Lê belê ew heseda wî Ew heseda wî nekê bû mani'ê ku Welîd îmanê bi pêxemberê me aleyhissalatu vesselam bîne. Digot çawa ez mezinê vî vê eşîra han nava însan nava van însan ewqas însanekî xuyayî bim û ji te re bêjim pêxembertî ji vî însanê hare were. Heta di sûrê Zuhruf de jî Rebbê Alemê dîsa behsa wî dike dibêje Estaizu billah. Weqalu. Lewla nuzzile hâzel Qur'anu alâ raculin minel qaryeteyni azîm. Dibêje ev ev kitaba hanekê, ev Qur'ana hanekê di ji van her du bajara meqsed jê Mekke û Taîf e. Ez dişermêrî ji Taîf e. Dibê gereke lazim e yanî ji mezinê wê re ku ew jî ke'ne û ew e lazim e ji wî re hatibûne ji te re bêjim nazil nazil kirin yani ez layiqê vî îşî me. Pêxembertî layiqê min e ku ez bime pêxember. Yani kesek nema go em bêjin yani Muhammed bibe pêxember. Ez ew însankî dolemend im, zana me, xuyayî me, wiha me, wiha me, wiha me. Yani çawa ew ê bibe pêxember? Yani çawa ew nake ew bibe pêxember? Îdî ji bo vê yekê Welîd yanî dijminantiyeke pir mezin bi pêxemberê me aleyhisselam re dike. Yanî sê cara sê cara diçine cem pêxemberê apê pêxemberê me aleyhisselam Ebû Talîb Ji bo xatir ku biraziyê xwe ji dawa wî vegerîne, di her sê cara de jî dibê Welîd jî di nava wî heyetê de bû ê ku çûne ba apê pêxemberê me aleyhisselam. Dibê cara sisiya jî dibê Umare heye li Mekkê, gençkî wiha zehf delal û zehf bi qewet e. Cara siya de goştina cem apê pêxemberê me Ebû Talîb û wî jî bi xwe re dibin. Dibêjine ey Ebû Talîb, dibê ev biraziyê te malûm e terka dînê me nake û heqaretê li dînê me jî dike. Eva me ev gencê han anî, Umar e. Di nava Mekkê de ev genc, ev xort ji te re bêjim xuyayî ye hem bi delaliya xwe hem bi qeweta xwe ew kê xwe. Ê ê dibe me vî ev xort bere ji te re be tu jî biraziyê xwe bide min. Birinc bikine jî dibe em ê biraziyê te bikujin bira wî ji te re be. Ebû Talib dibêje dibe wela bazara we zaf xweş e. Ez ê biraziyê xwe bidime we hûn ê biraziyê min bikujin ez jî zê kurê we ez ê bînim mala xwe ez ê wî xwedî bikim. Ev çi bazareke neqence, pîs e? Çi bazareke? Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam a pêwînakê vê teklîfa wanekê bi şiddet em bêjin red dike. Êdî malûm e tarîxçiyê Îslamê gelek ji wanekê em bêjin behsa neyarê neyare pêxemberê me got di zemanê wî de Neyartî, neyartiyeke zaf bi şîdet pêxemberê me kirine. Xisûsen heşt însan hene ê ku wisa bi neyartiya xwe wisa em bêjin bi pêş in. Yek ji van jî Welîdê kurê Muxîre ye. Yanî ev Welîd Dibê zemanê ku ji te re bêjim hecê malam beriya pêxemberê me aleyhissalatu vesselam jî hec hebû dibê ewînakê wisa zemanê hecê de ji bo xatirê ku di derheqê pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de em bêjin ka em ê çi bêjin gotina me be yek Tê merim em bêjin wek bêjin wala Muhammed dîn e, ê dibêje wala Muhammed haşa sahir e, ê dibêje wala Muhammed nizan çi bûye. Îca Welîd got, digot eger got em bêjin bersivê me, cewabê me, xeberdanê me cihê cihê bin derheqê Muhammed de ew bêje yek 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 vê dibêje, yek vê dibêje ev ev demek hûn delawa dikin. Dibê em ê tev tiştekî bêjin da ku însan ji me bawer bikin. Ha wisa Însankî di kufra xwe de jî wiha em bêjin şareza bû. Îca evan ayete ku em ê ji we re bixwînin înşallah ev ayete hanekê ji ayeta yazdeha pêştir Rebbê alemê di derheqê Welîdê kurê Muxîre de nazil kiriye. Înşallah di sohbeteke me ya dî de em ê behsa van ayetê hanekê ji we re bikin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin. Bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.